Baş e Mamoste Ehmed demek vê carê ez ê ji cem te dest pê bikim Kurd dibêjin bûye cil ketiye mil. Bûye cil ketiye mil. Wata ew ê tê ku wexta wexta gotinek yan yan bêbextiyek dikeve sukra merov de. Yan wexta ez gotu gotu bi yekî re têkeve têkeve mijarek wî tu têkeve mijarek wî û bê dilî xwe. Bê dilî xwe tu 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 mecbûr î tu pêr têkevî yanî mecbûr ku tu pêr here heta tu çareseriyekê jêr bivîne. Yanî tev ku tu naxwazî pê re bes tu tu mecbûr bû mesela te jê got merheba got wela wed'ê min wilo tê îca tu mecbûr îca tu pêr here heta dawî heta tu ew ew problema wî ew astengiya wî tu çareseriyekê jêr bivîne. Nimûne dema ku got li Helebê wextan diçûn Helebê tê belkî nizanim tê bîra te li ew sûka sûka Babilferec bû. Yanî ewanê gi li li tişt difirotin li ser destan û te jê bigota ez ê ka lê bime birra pê te bida heta gê nû te te pere jî bidayê te bigota ya ez tişkî naxwazim tu nema jê xelas dibû. Yanî yanî em ê pê vekê bêjin ma nexweş e bes divê divê ji filan kesa re nebêje merheba ew ê ji te bistînin kurk û heba. Înca ewana ewana yanî tu tu wexta ku tu tu bi wan dikevî tişkî yanî tu bêdî xwe pê dikevî bes tu mecbûr î wek divê dibi cil û kevê milê te de yanî tu mecbûr î tu pêr here heta dawiyê ji bo xatirê tu çareseriyekê jê bibînî. Ka Belê. Diya şiyar dibê çi dîsa zê bêjim kur dibêjin bûye cil ketiye mil. Wek nimûne kurd dibêjin dibê destê tu nikar geskê tê ramîse. Yanî carna jê kesin hene cira wan nexweş e. Yanî mero xwe ji wan distirîne ji bo tu bi wan re simeta te xera nebe, ji bo navê te xera nebe, ji bo tu xelk nebê wela ma cira wî nexweş e ma tu çima xwe dikî wek wî, mero bi wan re diqedîne. Yanî bîkûn hinek hene wilo gelkî cirnexweş in û meşakilê wan hene û mero mecbûr dibi tu bi wan re beşi, mero mecbûr dibi tu bi wan re diri derkê meselen ya meselen hatine cem te Tu naxwazi pêşiya cîrana, pêşiya ehla kes yanî simeta te û navê te bi neqencî derkeve, tu bi vanê neqenc re derbas diki, tu dibêji ama bera wê wê demek wê xelas be, ez ê jê xelas bim. Îca mîsal wek ku min got jî dibê meselen destê tu nikare gez ki tê ramîsi, ev jî tê ser wêna ez dibêjim ji wilo hatî yanî.